Şewitandina zeviyên çandiniyê yên cotkarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Ya herî dawî jî bi hezaran donimên genim û ceh li her du bajarên Tirbesipiyê û Dêrikê yên Rojavayê Kurdistanê hatine şewitandin. Jêderên xwecihî ji nava her du bajarên Tirbesipiyê û Dêrikê ji ARKê re ragihandin ku agirek mezin bi dexlûdanên cotkarên zêdetirî sih gundî li devera Cizîra Rojavayê Kurdistanê ket, di encamê de bi hezaran zevî şewitîn. Heman jêderan dane xuyakirin ku doh duşemê ji dema nîvroyê agir bi zeviyên genim û cehên her yek ji gundê Xezna, Hasûdê, Sûqiyê, Hmara, Taya, Xirbetilbîr, Sihel, Qesrokê, Mihemed Diyab, Tenûriyê, Biyaza, Sîha Mezin, Sîha Biçûk, Lêlan, Wistgeha Trênê, Xerdûka, Bişêriyê, Gundkê Seyîd, Girê Pirê, Kirdahol, Girşêran, Girdêm, Mizgeft, Xizêmok, Nebûa, Dirêcîkê, Me'şûq, Gulhesenka û gundê Kirbikêlê yên Rojavayê Kurdistanê ket. Heman jêderan dana zanîn ku di encama wî agirî de bi hezaran donim ji zeviyên çandiniyê yên cotkarên Kurd şewitîne û ziyanên mezin jî gihiştine xelkên wê deverê. Herwiha jêderên xwecehî eşkere kirin jî ku ji bilî şewitandina zeviyên çandiniyê li bajarê Tirbesipiyê agir bi dexl û danên gundên Swêdîkê û Sêgirka yên gundewarê bajarê Dêrika Hemko ket û bi hezaran zeviyên genim û ceh yên cotkarên Kurd şewitî. Herwiha li bajarê Hesekê û Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê jî agir bi zeviyên çandiniyê yên cotkarên Kurd ket ku di encama wî agirî de jî hezaran donim ji zeviyên genim û ceh hatine şewitandin û ziyan gihiştine xelkê wê deverê.